Piştî kuçekdarên dewleta Îslamî piraniya bajarê Kobanî xistin bin kontrola xwe, bijişkên Kobanî û bivîneke mezin, nexweşxanake meydanî vekirin, ji bo ku birîndarên di cengê de derman bike. Lê ev nexweşxana ji ber ku pir pêwîst bû, ji aliyê çekdarên dewleta Îslamî ve were girtin, ew gelek caran rastî topbaran kirinê dihat. Astangihana preteng komadidin luverke teqini hawn top sermada dahatin manikom birindare khwa be khoshigi darman bikana yan ji manikom bu imkanat hana kam pe bikan tnabun lano oda kana madarman dikir 12 birindare ma tawahi shahid katan lano khapi darang dama polis darang dama 12 havala ma birindare ma shahid katan lkhipe Avna khoshkhana char jaran hata ve ghustin le prisgreka mezin kem buna derman ku berdawame tanuha astengiya ke heri mezin bu. Kemaye dermen yani despeker neşer hatan ha tişki despeker neşer kemaye me dermen ha bu. Ma tişki şunete jedikar. Ma je mustav daima bare ha bu tişki ki. Ma say deriya yani ma hendir bajer de derman me ha bu hanak ma khaydarat kar. Nexweşxane pêkteyî çar odan, lê alavên tendurustî ew alavên herî hêsanin. Ji aliyê din ve ambîlanseke tenê ji bo vê nexweşxanê heye. Vê derê bajarekî menkûb e, yani tiştek bûnê tehtî car da tune. Tiştê anê ku me dikir me tiştê anê îsihafî fewrî me bes emrî wana dirêj dikir mesela pir hebû me saetek dide emrî wana zêde dikirin seba ku sax bimînin heya ku em digihîne stajekî mestir ji xidmê tibbiyê. Tê zanîn ku çar nexweşxane li Kobanê hebûn, lê ew hatin teqandin ji aliyê çeteyên Îslamî ve û di encamê de binesaziya tendurustî li Kobanê bi tevahî wêran bû. Tiştê ku bihêlê warê tendurustî pêşkeve û vegere asta xweyî berê, ew vekirina kerîdorekî mirovahiye di navbera Kobanê û Tirkiye de. Ji bo ku pirsgirêk û astengî li pêş kesên bijîşk dernekeve di pêşerojê de. Welat Bekir, Orient News, ji bajarê Kobanê.